Bismillahirrahmanirrahim. Ji Münebbihata Hacer-i Asqalani. Yê biken û bi kêf guneh bike, bigirîn ê here cehennemê. Kî jî bigirîn îtaata Xwedê bike, ê biken here cennetê. Yê di gunehên biçûk de israr bike, ew guneh ne biçûk e. Yê ji gunehên mezin tövbe û îstîğfar bike, ew guneh ne mezin e. Şehwet mulûka dixe xulam û sabr jî evda dixe mîr. Qête qisa Yusuf û Züleyha sah nekiriye. Çi xweşbextane ye ew kesê ku eqlê wî emîr e, heves û hewa wî jî esîr e. Weylî ji wî kesî re ku hewesa wî emîr e û eqlê wî jî esîr e. Kî dev tiştê xirab berde qelbê wî nerm dibe û kî heramiyê terk bike fikrê wî zelal dibe. Ji xwedan fezîlet re xurbet tune, ji nezanan re jî welat tune. Her kî bi îtaat nîzîkê Xwedê dibe, di nav insana de xerîb dibe. Hezkirina dinyayê serê her xeletiyê ye, serê her fitneyê jî men'a zekatê ye. Her kî ji derdê maîşetê gilî bike, çawa ji Xwedê gazin kirbe. Kî ji bo karê dinyayê xemgîn bibe, çawa ji Xwedê hirs bibe. Kî ji dewlemendekî re nefs biçûkî bike, ji sêya yek dînê wî diçe. Hezkirina însana nîvê eql e, pirsa baş nîvê ilm e, tedbîra sipehî nîvê heyatê ye. Li ba Xwedê bibe însanî herî baş, li ba xwe bibe mirovê herî nebaş, li ba xelqê jî bibe yek ji wan e. Ya Ebazer, keştiya xwe nû bike, lewra behr kûr e. Zad û zexîrê xwe bêkê masî bike, ji ber ku sefer dûr e. Li ser mirovan ferz e bikin tövbe, lê terka gunehan wacîbtir e. Derbasbûna zemanê ecêb e, lê belê xefleta însanan tê.